Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Kanyo kaze. Kudiye. Kuro bawer. Ha. Xêre tu diçîwtê? Ha xêre. Çi ye? Çi heye? Atar te atar. Atar. Lê. Vay. Vay. Saat çi kuru? Çare. Saat bu çar atar nevre. Şuma sozata atar saat çaran bhavra heye? Erê. Vay. Saat çare. Atar nelvere. Aha. Erê. Karê min jî heye. Ha belê. Lê. Ka atarê te we nehat. Çi zanim? Attar hat attar. Çi qîre dîsa. Pirtûkene, kalem hene, Were. çakmak hene, Were desmal ser çavê hene. minî were. Un çıt xwazin heye. Kerem kerine. Kerem kerine. Keremkin. Kuru. Şi dixwazî ji min re bêjî ez ê bazarê bikim ha. Arne ber te qand dike. Albüm mü hene? Albüm hene. Albüm. Belê. Ê apatar. Çawa diçe? Gerek sahibi Xudeşte razı bitin. Başa idare ya idare. Xuya. Veli. Tiştê miştera got ji min re anî? Qaset hene. Qasetin pir xweşikin. Wah. Beli. Kaseta Angelina Jolie. Beli. Na ji min re lazim ne? Pirtûkene. Doktor Rindo. Doktor Sen Harry lazım mı? mazın ye dünyaya Doktor Rindo. Xuya. Kalema sor heye? Kalem. Ji min re kelemek lazim e. Kalema şin heye. Atar efendi. Kalema şin Sor. mezekin. Kalema sor. Kalema şin le reş dinivisitin. Allah. Pır bahacı nine. Beli. Ezekin eveci heye. Eci nizanım çiye le heye. Xuya. Kalema sor. Karre ne bize? Başı. Ji min re ne lazim e? Kalema sor. Xalo. Bela ve spi heye. Vay. Minu Yemin reşim. vay Vay. Ne lazım? Kalema sor. Reş. Kaleme reş heye. Kuru atarê te teredîne. Kaleme reşu reş Kuru dinivisitin. çikese. Atara çalamır. Her tişteye kalema sor tune. Penusa sor. Kaleme pembeci heye. Ez jinim. Biçimim vaye. Kalema sor xalo. Te mala mini ha. Karre ne bize? Desmalka sor heye. Sor. Dehre ecapê davetê Sor. bike dê. Dîlanê bike pê. Zahara bugün. Ezeki. Va jinan ra lazım e. Ez ne lazım? Salnameci heye. Salnama şivan perver. Allama şivan perver. Mamosta şivan perver. Zekin. Jimala me heye xalo. Kalema sor. Kuru nabîze. Dengê te nabîze. Tu nabînî? Pul hene, pulên tavlayê hene. Yek, du şeş, du bare, du sê, du çar, du pênc, belê. Ev jî heye. Ev jî heye. Kahve heye. Ne lazım e ji min re? Al heye, al jî heye. Ala sor. Ala sor. Ser malê min e. Ji min re penusa sor lazım e. Xalo penusa sor. Ey mala min te ra. Ha! Penusaşin. Kuru dengê te nabîze. Penusaşin. Çiştera got. Penusa şin. Xalo ji te carek dipirsim. Tu jî bersivê min carek bide. Penusa sor heye. Tu ne ye? Nezeke. Kililken modern hene, mezeken va kililka. Bravo. Hemi deravet ketin. Kilidi zerane ya na zerane? Cevun bixwazin debiteye zêrajî. Be xwedê. Belê, ew çawa dixwazin. Sihre atarê te babo. Belê, ez binî, belê. Çatar elî. Belê. Xalo kalema sor heye. Tu ne ye? Ez ê çimînim.
Nahajî em ê navên mê fêr bibin. Navên me Ha ner û me. û me. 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 Ji ber ku di kurmancî de nav yan nêrin yan jî mê ne. Me ne. Tenê gava ku pirhejmar bin, mirov behsa nêr û mêtiya wan nake. Belê. Me ji bo dest gotibû, destê biçûk, destê mezin, destê paqij, destê gemarî. Îja em ê ji bo navekî mê bibêjin. Belê. Mesela, bawer di bêrîka te de çi heye? Ez qelemekê dibînim. Bêrîka min da qelemek heye. Baş e. Qelem peyveke mê ye bi Kurdî. Em dibêjin qelem. Qelema sor. Kalema sor. Qelema zer. Kalema zer. Qelema şîn. Kalema şin. Qelema kesk. Kalama kesk. Qelema teya sor heye. Kalama mina sor tune. Qelema min a sor tüne. tüneye. Ha. Kalama mina sor tuneye. Tu dibînî her cara ku em dirêj dikin, em ayê lê zêde dikin. Qelema min heye. Qelema min tune ye. Qelema min a sor heye. Qelema min a sor tune ye. Tüneye. Kalamamın a sor heye. Kalamamın a sor tuneye. We fam kir. Belê. Ev başa. Kanyo kaze. Küdeye. Kuro bawer. Ha. Xêre tu çiwtê? Ha xire. Çi ye? Çi heye? Atar te atar. Attar. Le. Vay vay vay. Vay vay. Saat çe kuru. Çare. Saat buçar atar nevre. Şuma sozata watar saat çaran bhavra heye? Eri. Vay vay vay. Saat çare atar nelvere. Aha. Eri. Karemece heye. Ha ha belê belê. Le. Ka atarê te we nehat. Şizanım. Attar hat attar. Çi qîre dîsa. Pirtûk hene, kalem hene, Were. çakmak hene, Vere desmal sen çavê minî vere. Un çıt xwazin heye. Kerem kerine. kin, Kerem kerine. kin. Kuru. Şu dixwazî ji min re bêje ez ê bazarê bikim ha. Ardan ber te qand dike. Albüm hene. Albüm hene. Albüm. Belê. Ê apatar. Çawa diçe. Gerek sahibi Xudeşler razı bitin. Başa idare ya idare. Xuya xuya. Veli. Tişte miştere got tejmiranî. Qaset hene. Qasetin pir xweşikin. Veli. Kasete Angelina Jolie. Veli. Na ji min re lazim ne. Pirtûk hene. Doktor Rindo. Doktorê Sen herî lazım mı? mezin ye dünyaya Doktor Rindo. Ha xuya. Kalema sor heye. Kalem. Ji min re kelemek lazim e. Kalema şîn heye. Atar efendim. Kalema şin, Sor. mezekin. Sor. Kalema sor. Kalema şîn lê reş dinivîsîtin. Allah Allah. Pir bihacî nîne. Belê. Êzekin ev jî heye. Ez jî nizanim çi ye lê heye. Xuya. Kalema sor. Karre ne bize. Ha. Ji min re ne lazim e. Kalema sor. Xalo. Pêlavê spî heye. Vay. Minu Yemin reşim. Vay. Ne lazım? Kalema sor. Ê reş. Kalemê reş heye. Kuro atarê te teredîne. Kalemê reş û reş Kuro dinivîsîtin. çi kese? Atara çalamır. Her tişte kalema sor tune. Penusa sor. Kalemê pembe jî heye. Ez jinim. Biçim maye. Kalema sor xalo. Te mala min ya. Karre ne bize. Desmalka sor heye. Sor. Dere ecapê davet ê bike dê. Dîlanê bike pê. Jahara bugün. Êzekê. Ba jinan ra lazım e.
Ez nakazım. Salname jî heye. Salname şivan perver. Allama şivan perver. Mamosta şivan perver. Zekin. Jimala me heye, jimala me heye kalo. Kalama sor. Kuro nabîze dengê te nabîze tu nabînî. Pul hene, pulên tavlayê hene. Yek, du şeş, du bare, du sê, du çar, du pênc, belê. Ev jî heye. Ev jî heye. Ev jî heye, ev jî heye. Kahve heye. Ev Ne lazım ejmirra? Al heye, al jî heye. Ala sor. Ala sor. Ser mali mi ne? Jimra penusa sor lazım heye. Kalo penusa sor. Ey malam ne tara. Ha? Penusa şin. Kuro dengê te nabîze. Penusa şin. Çiştera got. Penusa şin. Kalo iştere carek de persim. Tu jî bersivê min carek bide. Penusa sor heye. Tu ne? Nezeke. Kililkin modern hene, mezeken va kililka. Bravo. Hemi deravet ketin. Kiliti zerane ya na zerane? Yom bixwazin debiteye zêrajî. Bi xwedê. Belê yom çawa dixwazin. Sihre atarê te babo. Belê ezbenî belê. Çatar eli. Belê. Kalo kalama sor heye. Tu ne? Sor. Ez ê çimînim. Ez ê çimînim. Ez ê çim qelemê jînim sos. Here. Belê. Here. Ez ê qelema sor jînim. Xatirê heva. Eri saatek delivery. Belê. Te her tiştaniye. Burada bese. Çelam var. Tane kalama sor tu ne? Ez ê çim qelemê jînim. Çatar eli here. Ez ê qelemê jînim. Rojbaş. Qelemê jî. Evet, çatar bro. Tekula di provaçye. Belay seri mine çelo. Wallah bawer min atar dîtine di jiyana xwe de lê wek vî atarî min qet nedîtine. Müşteri vakte. Ne ez dibînim jî. Mane kurdî hebûname ye. Mane me ye.